Em dê zêdetir li ser vê mijarê rawestîn û bipirsîn yanî ev yekem civîna li ser astê cîhanê civîna 78emîn ya Neteweyên Yekbûyî ku 193 194 welatê de beşdar in. Her hemûyan jî mafê axiftinê heye ev welatên henê dikarin çi krîzekê li ser astê cîhanê çareser bikin bi taybetî ku Amerîka digel welatên Amerîka Latîn gelek kêşe dinyayekê kêşeyan dikarin bêjin hene. Li welatên Efrîqî vaya çendîn kûdeta di demekê Kurd da çêbûn. Li Rojhilata Navîn ev cudabûn û ev şerên henên ku li welatên cuda heyîn şerê Rûsya û Ukraynayê di demekî de ye ku Rûsya beşdar nabîtin, Çîn beşdar nebûye, ji hêleke dîn serokwezîrên Fransayê jî Serokkomarê Fransayê bibûrin, digel serokwezîrên Brîtanyayê jî beşdar nebûne. Di nava van şert û mercan de vê dûrketin û parçebûna dinyayê ji hemû hêlan ve hîç rêçareyek dê bihête dîtin ji bo krîzan, bi taybetî krîzên aborî, siyasî, keşûhewayê. Ji hêjayê Kato Seedullah şirovekarê siyasî dipirsîn. Li stûdiyê mêvanê me ye. Hêjayê Kato gelek bi xêr hatin serçav. Perez Kato Seedullah bi xêr bên. Ta çend giring e لەم کۆبوونەوەیەدا شاندی حکومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵ شاندی حکومەتی فیدراڵ بەشدارە لەو کۆبوونەوەی نەتەوە یەکگرتووەکان. بەلێ سەرەکی یەعنی سپاس بۆ مێڤانداریاوە و سڵاڤ بۆ هەموو بینەرێتوە یەت کوردستان 24 تەبیعی ئەڤروکە ئەڤ کۆمبینا هەڤال نیۆرکێ یا ئەو گشتی نەتەوەی یەکگرتوو لە نیۆرکێ وەکو خوشکەیمان گوتی 194 وڵات دێ بەشدار بنت ڤێ کۆمبینێ دا و ئەڤ جارە جێوازیا وێ چیە یەعنی بڕاستی گەلەک گەلەک دۆخە لە دنیای حەمیە پشتی ئەڤ شەڕێ ئۆکرانیا دێ گەلەک ئاخفتن و کۆبین دێنە کرنێ سەرا ڤی شەڕی ئەڤێ ناوبەینا ڕووسیا و ئەمریکا دا ئەڤە یەعنی نوقتا سەرەکیە بۆ ڤان وڵاتا چونکو تەئسیرا خوی ل حەمی دنیای کری ڕاستی یەعنی دنیای کریە دوو جێ وەکی تە گوتی ڕووسیا و سین و هندەک وڵاتێ دی ژی بەشداری نەکرینە. سەروکێ ئەمریکا بایدن ژی ب حەقیقەت وەزعێ ناوخۆیی ئەمریکا ژی یەعنی نە تەواوە یەعنی کو بێژین وەکی ساڵێ ڕابردوو دا بین وەزعێ ناوخۆیی ئابووری خرابە و حەتا وەزعێ بایدنی ب خۆی یەعنی یێ تەندروستی ژی نە تەمامە. ژ بەر هندێ ئەڤروکە تەبیعی شاندا حکومەتا عێراقێ ب سەرۆکاتیا محەمەد شیاع سودانی چوون و تەبعەن شاندێ هەرێما کوردستانێ ژی کاک سەفین دزەیی ژی لگەل دانە و هەر کۆمبینەک هاتیە کرنێ ب حەقیقەت ژ 2003 و حەتا نوکە شاندا هەرێما کوردستانێ لگەل دانە لگەل شاندا حکومەتا بەغدا دا. بەلێ. ژ ساڵە 1945 an heta roja evrûke ku civîna 78emîn sibehî bi fermî dest pê diketin. Belê. Neteweyên Yekbûyî bi amadebûna van hemû welatan karîne hîç qeyranekê çareser bikin? Yanî hindî ev şerê navbeyna Ukrayna û Rûsya yanî berdewam bitin heqîqet ez dibînim gele zehmet e. Û tebîî ev zivistana bête ser Ewropa de û ser Emrîka de û ser van welata de dê gelek qurs bitin bi wana û tebîî şerê enerjî ye û ji ber hindê em ê dibînîn giringiya van welatê ti ku ev enerjî tê de wekû Iraqê, wekî Siûdiya Erebîye, wekî welatê ti Xelîcî gelek giring e bo van welata. Û tebîî evroke ku ez dibînim yanî gelek bi zehmet e û xaseten ev care yanî ku kî hîn zanin salek yê may bo hilbijardina Welatê Yekgirtû Emrîka ev welatê te jî hesabatê di xwe dikin ku sala bêtin ku ev hikûmeta Bidenî bête gorînê aya dê Biden mînit an namînitin sed hesabatê tên van Welata ku yanî ne ku salekî adî ye wekî salê ku bijîn wez'ekî tebîî ye li dinyayê, nexêr gelek gorînê tên û tesîra şerê Ukrayna û Rûsya gelek tesîra xwe li dinyayê kirî. Belê. بەڵێ بەڕێز کاتۆ پێتان وایە پرسی عێراق لە کوێی کۆبوونەوەکانی نەتەوە یەکگرتووەکانە بێ و دەتوانێت چی بۆ عێراق بکات؟ ڕەنگە پرسی گەرمتر هەبن لە عێراق بەڵام وەکو ئێستا ئێوە باستان کرد سەرچاوەیەکی گرنگی وزەیە عێراق و بەلای وڵاتانی دنیاشەوە سەقامگیری عێراق گرنگە. Tabii bi gote te yanî Iraq êk ji welatê ku enerjiya wê gelek zor giring e bo Ewropa û bo Amerîka û bo welatê dî wekî Siûdiyê wekî dewletê dî welatê dî. Belê û dîv de em ji bîr nekîn yanî heta nûke Amerîka hesab e ku Iraq wekî dibêjin mesûliyeta Amerîka ye ser Iraqê ku ne wekî welatê dî ye. Iraqê gelek doxê tê. Doxa yanî ev ne yekgirtiwa van kutlêt siyasî, doxa gendeliyê tê. Doxekî yanî navbeyna herêmê û navbeyna Bexda wekî me dîtî ev çend rojê diborîn. Ev welata zanin û Amerîka pê agedar e. Tebîî heker tu sehkiyê daymen van kobîna Serokkomarê çi te bo van kombîna? Belê Mihemed Şîa Sûdanî boçî ev care çû? Eve care êkî ye biçit bo Amerîka û hesid kitin bo van welata diyar bikitin ku ew tinê dikarit an dişêtin Iraqê birêve bit ji ber çi dê bêjitin ez êkemîn serokwezîran im ku ez çi cara ji Iraqê nederketibîm û min çi Du cinsiye min nînin yanî du wekî dibêjin ez her may bîme li Iraqê û ev ez evrûkeyê hatî min ev hukme wergirtî min yarmetiya we divêtin ya Ewropa ya Amerîka dewletê dî welatê dî welatê navçey ke Siûdiye Qeter eva hemiya dê ku muhawele kitin hemî yarmetiyê bidinê ku ev şerîkatê tebêne di nav Iraqê de. Belê pisyara min eve ye ku ew îhtîmame rastî Amerîka vê carê nedaye Serokwezîranî Mihemed Şîa Sûdanî ku wekî day Serokwezîran ji berî wî wekî Kazimî, wekî Ebadî, wekî Malikî û ez dibêjim jî îhtîmal e nebîne di Bidenî. Heker dît jî yanî ku serpê wekî em ê dibêjîn. Dê Blinkenî bînitin, îhtîmal e Brett McGurkî bibînit ev ê ku li Koçka Spî. Bes kombîna wî li gel Bidenî çi ewî dî nabe ker silavekê lê bikit û da bibînîn jî tebî ev dewlet ev welate jî dê bêjine Mihemed Şîa Sûdanî yekgirtiwa Iraqê gelek giring e bo wan. Êk ji wana jî Ku ev dijîya li gel Herêma Kurdistan tête kirinê vê dirawestitin. Yanî wekî em dibînîn ev rûke kerne seqamgîrî çêbî li Iraqê bo van welata gelek metirsî ye. Çunku hes nakin Iraq bi giştî yanî ku ewîdiyekî ne emnî dirust bibitin, fewzayek dirust bibit. Gelek gelek ditirsin ji vê tiştî. Ji ber hindê dê bînîn zexta van welata dê ser Mihemed Şîa Sûdanî bit. Êk ji wan nuqtê gelek giring dê tekîdê kin ku li gel Herêma Kurdistanê ku hemî doxê xwe çareser bikin û li gel êk û du jiyanekê birêve bibin wekî her hewlatiyekê li kêra Iraqê bit, li Besra bit, li Hevlêrê bit, li Enbar bit, li her cihekê bitin. Belê vê cave çûna Mihemed Şîa Sûdanî ku tekîd kir viya biçitin. Belê ew çûna wî ku wekî hindek tesewir dikin ku derîn te xwarê li gel berpirsêt Emrîka çunku berpirsêt Emrîka xwe Iraq bi tenê nîne 194 welat in hemiya divên Bidenî bibînin hemiya divên Blinkenî bibînin û û mişkîlêt xwe doxêt xwe bi wana bêjin. Kewate hêja kato mirov dikare bêje ji naveroka vê civîna Neteweyên Yekbûyî giringtir Civînên perawêzînê yên ku dihêne encamdan di çarçoveya vê civînê de, bi taybetî civînên û mînak cenabê hewe jê behs kir ku her kes dixwazîtin Joe Biden bibînîtin. Lê pirseka giring di vê civînê de dihête behskirin weke G20 û dîsa Rûsya li wê derê nîne, dîsa destpêkirina rêkeftina hinardekirina dexl û danî ye. Şerê Rûsya û Ukrayna va nêzîkî 600 rojên xwe dibîtin. Bi reya te ev welatên hene yên ku amade ne, dikarin bê Rûsya, bê Çîn, bê Serokkomarê Fransa, bê Serokwezîrên Brîtanya heleke bingehîn yan jî rêkeftinekê bikin ji bo çareserkirina her çi nebîtin ji wan her hevde ecîndayan jî ew mijarên hatîne rêzkirin bo guftûgûyê helê çarê bo êkiş wa bibînin? Zehmet e. Çunku ew şertê ku Amerîka û hikûmeta Bidenî ku deyn te ber Rûsya ku Rûsya xwe bikêşe ji hemî ew cihê girtîn li Ukrayna û ev e gele zehmet e bo Rûsya. Belê wekî min gotî te serekî ye. Ev hemî welatê tenê. Dizanin ev sale jî dê salekî gelek qurs bid bo dinyayê. Wekî enerjiyê nûke em ê dibînîn ku bihayê petrolê yê bilind dibit roj bi rojê û dê zêdetir jî lê êtin. Ji ber hindê ev welatê te hemî têdigehin ku wez'ê Emrîka berew gorîn e. Yanî eger siba komarî hatin û birin, yanî ev e siyaset e û tu zanî hilbijardin e. An jî êkedî bêtin ne Biden bit ku miletê Emrîka zextekê lê bikitin, yanî bizane ev vê hefteyê dê Zelensky çite Koçka Spî, roja çarşembê Bidenî bibînit, carek dî dê teleba 24 milyar dolara kitin. Rastî miletê Emrîka jî mandî bî, pisyar dikitin, dibêjitin aye heta kengî em ê vê yarmetiyê dîne Ukrayna û çi çare ji bo nîne. Îcar ji ber hindê ez dibînim ku ev welatê te têdigehin, têdigehin ku çi çare nayê te kirinê heker ev siyaseta Bidenî ma, ji ber hindê dê xwe girin bo sala bêtin ku ku gorînek bête kirinê çi li Yanî hemû hikûmeta kêşe bi Amerîkayê ve girêdayîne û dîsa hel li wê derê ye? Belê, ekîd sedased eger subehî Baş. Amerîka yarmetiya xwe bikêşit ji Ukranya, Ukranya neşit şerî bikitin. Heta nûke Amerîka nêzîkî 200 milyar dolara bes yarmetiyê daye Ebîdiyê ya daye Ukranya. Bi sîlehî, bi hemî tiştekê. Heker Amerîka xwe kêşa, xwe Ukranya dî ça şerê di welatekî wekî Rûsya kitin. Ewropa yanî nîva Amerîka ev yarmetiye nedaye Ukranya. Welê ji ber hindê jî heker we dîtiye mesela gelek cara Trump wextê çavpêketinê di xwe de dibêjitin heker ez bîme serokkomar ez ê di 24 saeta de vî şerî rawestînim. Wextê pirsyar lê hatî kirinê gotê çawa? Gotê yekser hema ez ê bêjim ew Ukraynî pare nînin êdî dê bi xwe şer sekinit. Belê tesîra xwe hey. Hemî ev ev şer e indirectly wekî dibêjim suretekî xêr mubaşir şerê Emrîka û Rûsya ne şerê Belê cenabê ez xwe destpêkê jî we got min viya serrastkirinê bidem lê min zanî hewa bizanabûn wisa got lewma min axiftina we nebirî. Gelek spas bo te hêjayê Kato Saadullah şirovekarê siyasî tu her hebî bi xêr hatî ser çawa.